Welo zîraet em ji berê dikin, ma korê me zîraetê bîtir tune. Welo kemûn hîsol muslim şekil ama xweş. Bes hema kemûne di xeterê de ye. Welo kemûn ke boronî pir jî re nabe. Em eyn zeke dikine, mesref lê dikine lê bes yanî îhtîmaleke mezin heye kemûn bimre jî. Kemûne hesas e, nebînî zîraetê dînê. Zîraetê dînê xweş e yanî genim, ce, nîsk, colik pir xweş bîye. Bes hema ke kemûn hesas e. Teqrîben tikê bî badê Îd Nîrûz min ço. Min dereng, pir dereng ço. Çiqas ke dereng jî bişînî rind e ku boron hebin rind e. Ê bilodê milet mehê yekê, mehê didiyon. Zîraet bi xwe mehê yonzdan tê çandin. Genim, ce, gişkî. Bes kemûn, nîsk dereng tê çandin. Heta xesar derdikeve milet cot dike erênî. Min bi xwe dereng ço. Badê Îd Nîrûz ço. Û niho em zek dikine. Me kê berê zû dova zek bikiro bes tehma boron o. Wala em sey boronan yanî em mejol nedo me boronê kûk. Ê em niho zek dikine. Em teqrîben Ba'dî zekê yanî ez bîm mehekê winî wê îdina ku rûyê germ werin wê bibe eşk bibe em ê pola bikin. Welo kemûn xweş e yanî milet dorê her derê kemûn e merxûb e yanî kemûn dikeve her tiştî û min ne min te re got teqrîben ez bîm belkî hetanî meheke dinê çer rûyî dinê kîmî çer rûyî wê pola bibe. Piştî polê dîsa polî tên top dikin dibine pêş mole îd li potozê dixê. Û î desta ji xwe re çê dike û ro dike. Î difiroşe zatan difiroşe, î nafiroşe ji mal ji xwe re dêlîne. Ji solê tê re dêlîne, dike toxim. Şeş sala derve kewne. Eyn boran axirî ez xwe xelas.